Dem baş bînerên hêja, ev rike çarçovê bernameyê me yê xêrxwazî de yê ajansa Xanî, navenda Xanî ya Rewşenbîr ragihandinê de. Ev rike me harîkarî xwe gihandîne qeza Şêxan, harîkariyên me jî bo 100 xêzanan e. Niha geştîne qaymiqamiyê li vêrê ew navên hatine daxwazkirin ku li ser astê qaymiqamiyê ne li devera Kelekçî, gelek deverên dî ew kesek ku ew naveş li qaymiqamiyê ve bo wan hatine diyarkirin. Niha geştîne vêrê û pirêka qaymiqamiyê û her dîsan kadirê me yê navendê yê tête dabeşkirin harîkariyên me. Eger em bitir behs lê bikeyn mîna carên berê betanîne her dîsan nahlîkin nîske, fasulye, şîre gelek tiştên din jî hene. Em bitir zanyariyan werbigirîn. Mihemed Zubeyr wekû nûnerê qaymiqamê qeza Şêxan dê digel me bît berêz ev demê te baş bîtin. Em bizanîn ev rêke ev nave çawa hatine destnîşankirin. Belê destpêkê bi xêrhatina hingo kem û destxweşiyê li hingo dikem bo vî karê hosayê pîroz ku hingo encam dayîn. Careka dî dibêjim spas bo vî dezgahê ku qeza Şêxan bê behir nekirî wekû hemî deverên Duhokê ev ev rûke jimareka kel û pelêt navmalê û wekû nivîn ku wekû kerestên xwarinê ev rûke hatîne li vêre li ser jimareka jêgirtî evên teqa çîn û hejara me jê girtîn bi rêka hindek hevalên rêkxirawên cemawerî û ev rûke bi xweşhalî ve hatîne vêre hemî bi destê xwe eva kelûpela bi destê xwe welgirin û biben ku mifayê jê welbigirin. Careka dî em bêjine hengo destxweş bît û cihê destxweşî ye rastî ku ev rûke me cihê icabê bû ku meselen di navenda xanê ya roşenbîrî û ragihand ragihandin bi tenê karê xwe di beşê ragihandinê û roşenbîriyê de encam neda belku ev rûke karê di xêrxwazî jî rabît cihê destxweşî ye heqîqet û bi xêr bên ser çawa. Gelek memnûn hêviya ji me qebîl kin. Qebîl e û em memnûnî hingû ne. Dest xweş, dest xweş. Ser çawa, ser serê. Zor spas. Belê bînerên hêja vê rengî harîkarîn ke têne dabeşkirin ku ev harîkarî digeştiye vêrê ku pirrêka du keya bûn. Ev keye her du hatine barkirin û niha dihêne dabeşkirin pirrêka hem ew nûnerên taybet li vêrê her lijnek an her nûnerekî li vêrê dê behra xwe ya ew ku pêdiviyên li gel me dê wergirîtin. Hejî gotinê ye ku di bernameyê me yê xêrxwazî de yê navenda xanî ya rewşenbîr ragihandinê de meha Remezanê hemiyê berdewam bi piştî meha Remezanê jî bêy veqetiyan rojane em berdewamîn. Gelek deverên Kurdistanê heta niha zêdetirî 1500 xêzana mifaş ew harîkariyet me wergirtiye. Ev projeye ku projeyeke yê navenda xanî ya rewşenbîr ragihandinê piştevaniya xêrxwazên Duhokê û her dîsan piştevaniya rastexwe ya parêzgarê Duhokê pirê veçîtin û inşallah ku bigehîte xêrê ew kesên ku pişikdar li gel me taybetî bêjin xêrxwazên Duhokê ku ew jî bigehine xêra xwe. Vê rengî harîkarî berdewam in.